Abdullah Aslan doğru haber. Êrişên bêfedî û bêşer mixabin ji her alî ve. Nirxên sereke û bingehîn hene ku însanan dikin însan. Parastina wan pir mühîm e. Îkamaya van xusûsiyet û taybetiyên ku însanan ji hiyî û mevcudiyetên din cuda dike, ji bo berdewamiya heya jiyanê hewce ne. Ji hebûna cîhanê vir ve yên ku fedî li van qeyd û ben, hêja û nirxan derketine, heyet û jiyana xwe berdewam kirine û domandin. Qeyd û bendên ehlaqiyên giştî, edalet, duristî, muameleyên bivîcdanî bi vê awayê berdewam dikin. Em dikarin ji vê re bibêjin îhtiyacên tabî û fitrî. Beyî wan ne pêkan e ku islahbûn li ser rûyê erdê pêk were û ji ber vê yekê nemimkin e ku pêşî li îfsadê bêgirtin. Tişta ku îroj tevger û hereketên ku nefitrî li ser vê civakê ferz dikin, bi rastî tunebûn û qedandina civakê ye. Bi gotinên meyla cinsî û gotinên dinên bi vê rengê dibe sebeba amadehî û haziriya qedandina nes û nifşê. Zewacên hevcinsî, dijmintiya bi mêran re û cüretkariyên dinên şer bi fitratê re vekirine her ku diçe zêde dibin. Kesên ku weka nimûne û mînakê pêşkêşê ciwanê me dike, hema bi tevahî kesên ku müptelayê vê nexweşiyê bûninin. Li ser dijmintiya bi zilam û mêran re zewac û malbatê hedef girtin û armanjkirin. Ji ber vê yekê ciwan yan dereng zewicin yan jî tew nazewicin û bi vê awayê digebizin. Civakek xira û îfsad bûye derdikeve holê. Li gor serê salên 2000 li gor nüfusê hejmara zewacê bi lez û bez dadikeve. Zarokên xêrî meşrûtê dunyayê jî zêde dibin. Encama ku xaşoqî me ji pîrekan re hatiye dayîn, dijmintiya bi zilaman re û reva ji zewacê ye. Her wiha tewessülên xêrî meşrû jî gelek zêde bûne. Rê û rêbazên ku şer û hev li fitrat û xulûqiyetê vekirine gelek cuda bûne. Bi zexeltî xebatên berfire meşandine û kirine. Pêşîniyên însanan bilxasayên ciwanan ji xebata ku fitratê hewce dike, pir cuda û guherbartir bûne. Hunermend û lîstikvanên ku ji xerbê anîne zirarek mezin dane fitrata însanan. Lema ku meseleya gazeya ku wehşeteka wiha dijwar lê têkirin û her tişt ew qez eşkere ye û li ber çawaye gelo qaşo hunermendekî siyonîst çawa tînin di salonan de dihebîne. Gelo ev zîhniyetek çawaye û zîhniyeta kê ye. Ger ev kesan ne siyonîstin, wê demê mensûbê kîjan zîhniyet û dînî ne. Bi rastî însan vê yekê meran dike. Çendek berê di rojnameya resmî de hat weşandin, bi rapora civata sehetê ya ku bêdayîn, tercîha guhertina cinsiyetê jî lê hatiye zêdekirin. Helbet li vê yekê bi çavê sehetê lê nayê nêrîn û dîtin. Ji xwe gel û xev jî vê yekê wisa nanirxîne. Belê em sala malbatê guhertina cinsiyetê, zarokên xêrî meşrûtê dunyayê û konsera Enrico Macias diaxivin. Yahu êdî van tiştan ji rojeva gel derxînin. Em li ser fitrata ku malbatê xur dikin xeberdan bidin û biaxivin. Em destekê bidin saziyên civaka sivîlên tiştên dikin biaxivin. Li gor sala malbatê em festîval û bernameyên çand kulturî li dar bixin. Di vê çerçovê de rêz fîlm û bernameyan amade bikin. Ji êrişên ku ji her aliyê ve têkirin, em jî ji her alî ve li hember wan bisekinin.